Gelo Mesede û Îtîlaf li Amerîkayê li hev civiyane? Dehê Gulana 2022an, Komîteya Amerîkayê ya Azadiyên Olî ya Navdewletî civateke lihevguhdarkirinê der barê rewşa Sûriyeyê de danî. Biryar ew bû ku tevî şêwirmendê Hevserokatiya Meclisa Cîbicîkar a Birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd, Serokê Îtîlafa Sûriyayî Salim El Mislit jî beşdar bibe. Berî lidarketina civatê di navgînên ragihandinê de hat gotin ku dê li Washingtonê şandiyeke Birêveberiya Xweser bi Îtîlafa Sûriyayî re bicive. Lê belê dema civata navborî hat danîn du tişt diyarî çav bûn. Salim El Mislit beşdar nebûbû. Civata komîteyê ne rû li rû belam online bû. Bi vê yekê diyar bû ku di navbera birêveberî û Îtîlafê de tu civat li Washingtonê pêk nehatine. Her wiha piştî civatê bi sê rojan di 13 Gulanê de endamê Desteya Serokatiya PYD'ê Salih Mislim ragihand ku di navbera Mesede û Îtîlafê de tu hevdîtin pêk nehatine. Lê Salim El Mislit çima tev li civatê nebû? Li gor medyaya bi ser Tirkiyeyê û opozisyona Sûriyayî ve, çimkî niwênerê Birêveberiya Xweser di civata Komîteya Amerîkayê ya Azadiyên Olî de beşdar bûye, El Mislit vexwendina komîteyê red kiriye û beşdar nebûye. Lê ev gotina han ji rastiyê dûr e. Civata komîteyê bi serenavê Bandora helûmercên heyî li ser azadiya ol û baweriyê di hundirê Sûriyeyê de bû. Di vexwendinê bi xwe de komîteyê nivîsiye ku li herêma Efrînê komikên çekdar ên bi ser Tirkiyeyê ve li hember kêmîniyên olî û neteweyî xeta qirkirinê dimeşînin. Di heman vexwendinê de komîteyê nivîsiye ku li herêmên Birêveberiya Xweser di navbera kêmîniyên olî de hevkariyeke xurt heye û civaka wan herêman bêhtir hevdû girtiye. Lewra xuyaye El Mislit nekariye bi rûbarî van rastiyan bikeve û di civatê de li ber xwe bide. Li gor te, di demên pêş de heye ku Birêveberiya Xweser û Îtîlafa Sûriyayî li hev bicivin?